Encumena Navê Sûriya Demokratîk Mesed ragihand ku danûstandinên wan yê dawiyê bi rejîmê re bi ser neketin, peyedê daxwaza navênkariyê li Rûsyê kir. Seroka desteya cibcîkar ya bi navê Encumena Sûriya Demokratîk Mesed İlham Ehmed di civînekê de li bajarê Dirbêsiyê roja yekşema borî li gel serokhoz û nûnerên hozên Ereb li deverê ragihand ku danûstandinên wan yên dawiyê bi rejîmê re tu encam bi dest ve neanîn. Sedem ew bû ku rejîmê şert û mercên xwe yên kevnar neguhertin û daxwaza kontrolkirina hemî deverên Kurdî kiriye bi hinceta yekbûna xaka Sûriyê. Ehmed daxuyanî ku wan deriyê danûstandinan bi rejîmê re gelek caran vekiriye, lê tev jî bê tu encam bûn. Amaje kir ku planên Mesed ya ser bi peyedê ve ku pêşkêşî rejîmê kirine tu dabeşkirin di xaka Sûriyê de ango şêweyên cudabûnê ji Sûriyê di wan de nebû. Her di vê derbarê de Reşad Bin Af, nûnerê rêveberiya xweser ya peyedê li Moskowê daxwaz ji Rûsyê kir ku navênkariyê navbera peyedê û rejîmê de li Şamê bike. Li gorî Bin Af, danûstandinên wan di vê demê de ji ber nakûkiyan cudabûna nerînên wan derbarê danûstandinan û rêkeftinê rawestiyane. Bin Af ji Ajansa Novostî re ya Rûsî ragihand ku Rûsya dikare bi roleke aktîv di navênkariyê de rabe û bibe aliyê siyam wê demê dê egeriya destxistina derencaman navbera rejîm û peyedê de hebe. Piştî ragihandina Donald Trump bi vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê, ragihandina Tirkiye bi proseyeke leşkerî li ser PKK û peyedê li Rojhilatê Feratê, peyedê bi eşkere danûstandinên xwe bi rejîmê re ragihand û eşkere daxwaz jî rejîmê kiriye ku piştavaniya wan bike. Dijî Tirkiye bi bihaneya deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê beşeke ji Sûriyê û divê rejîm parastina wan deveran bike û tevî hewlên Amerîka di projeya wê de li Sûriyê biyekirina tevgera Kurdî û avakirina hêzeke Kurdî di nav wan de hin hêzin pêkhatên din û derbaskirina leşkerê roj bo Rojavayê Kurdistanê lê peyedê tanha ew proje red kiriye û yekrêziya navmala Kurdî qebûl nake. Lê hewlên xwe ra nawestîne da ku rêkeftinan bi rejîmê re bike.